Her dema bû werzê havînê êdî em bêjin Kurdistan bi giştî lê Bakirê taybetî jî arîşa kêmaviyê heye. Teqrîben em 160 malîn. Em hewtê mal heta 65 mala em bê awîn. Yanî hene ma gund berden. Ewa malên mamên min, malên me, malên pismamên me bi xwedê sê çar malekê ser sandek. Her dema bû werzê havînê êdî em bêjin Kurdistan bi giştî lê Bakirê taybetî jî arîşa kêmaviyê heye. Nûke jî ku ez li gundê Tilbûkê me ser bi nahiya Girdesên zêdetir ji 70 malên ewî gundî ji ber kêmiya avê dinalin. Got çi arîşe heye? Bira pêşekî bi xêr got em xêr hatin ser çav xwedê em gundê Tilbûkê teqrîben em 160 malîn. Em hewtê mal heta 65 mala em bê awî. Aw tê bes kêm. Teqrîben saet 12 wê ve pîçek tê. Rojê çi aw me nahêt. Xwedê kak İsmaîl ew e gund teqrîben şêst heftê mala yî bê aw e. Yanî hene ma gund berden. Rastî bê aw ya da. Biçîk biçîkin mezin gund xudan heywanin darûbar e ew tişte me niye. Gund yanî nû bi nî dêt hû bî tê dê xir dar û tiştê me sijin rastî. Yê manga şeş dest pê kire yê manga şeş hate û manga pênc biye wer rexê germê ve hate yanî werzê germê kak İsmaîl bi xwedê wekîl awa me hezûr zûra kêm bî. Ewa malên mamên min, malên me, malên pismamên me bi xwedê sê çar malekê ser sandekî. Em da karê hikûmetê dikin hewara me bên rastî hewara gundê Tilbûkê bên ku bê awî ye rastî. Sebeb çi ye? Bû hindek meselan rexekî gundê hingûyî bi awa rexekî bê awa. Me gund du bîrê hey. Teqrîben bû rexekî baş jî hew bîre dirist e bû rexe jî hin du borî jî dê xil kiriye heye bê şûl he. Nûkê wê hû bî jî heye bê şûl e hû jî bî. Tîca tabiya kak Merdan Xidir û cemaet heme mesûliyet akirê bîne sexet îlacekî li gundê Tilbûkê bikin. Hinde mal rastî bû te dibêjim têr aw in û beşekî gundê jî rexekî gundê jî zor kêm aw in. Yanî aw hebû nahêt îlla saet sêyî şew çarî şew û çarî şew jî hebû malê me nahên. Xwedê wekîl ewa malê pismamê min Quran hindekê hey çarî şewê dênêwin sêyî şewê dênêwin heta pîçek aw bû têt hedêqê xwe reşînin aw ji te bane. Ma bû berî da bû tiştê we tu weya ne kak İsmaîl û hawînê jî bê aw naqetî. Ma tu zanî ji wê ne kak İsmaîl. Çi karîgerî sen got dirist kiriye bê awî? Xwedê karîgerî zor li ser me dirist kiriye kak İsmaîl. Em daxwaz li hikûmetê dikin qaymeqamê Akirê Mudinehiyê Girdesên Mesûliqê Akirê bête sexet. Bû me îlacek lê bike rastî aw yanî awedanî. Xwedê min bi xwe şexsî çend aw tankerê teraktera xwe se awa xwe min bû alemê kêşa bi xêra day bavê xwe. Bes rojek û du roj nav tankera naqetiyêt heke hikûmet bêt bû me îlacek lê biket em dê memnûnê hikûmetê bîn. Çunku em daxwaz li hikûmetê dikin Merdan Xidir xas qaymeqamê Akirê Mudinehiyê Akirê û zerar bête sexet îlacek li me biket heke hû bît hawîne naqetiyêt bû me îlacek lê bikin daxwaz li hikûmetê dikin bête sexet bû me.